Hevkarê me Doktor Aras Bradostî vê carê serdana Siûdiyê kir û li wir mijarên pijîşkî, tenduristî, civakî, kulturî li ser wan mijaran programeke ciwan amade kir. Doktor Aras li Siûdiyê rastî doktorekî pijîşkekî Kurd yê Rojavayê Kurdistanê hat, Doktor Ehmed Îsa ye. Pê re axivî. Doktor Ehmed Îsa di derbarê jiyana xwe de li bajarê Qasim û El Bedaî ên Siûdiyê û karê xwe yê neştergeriyê yanî emeliyatan ji Rûdawê re behs dike. Programa Doktor Aras îşev saet 9 li ser ekranên Rûdawê hûn ê bibînin. Em beşekî ji wê programê bînin ji we re pêşkêş bikin. Gava gava ez hatim vir destpêka ewela Sûrî hatim vê der. Kengî hatî? Ez 2010 hat hatim vê der. Te nas kir çawa? Ji min gotin xelkê Siûdî niha te ji wa hebe virdi wirdi yanî yanî çîrokin tê gotin yanî ne gelkî rind. Belê. Ê ez hatim vê mintîqa Qisîm wê çaxê ji min gotin tu çûba Medîne Yan çûba Riyad ji te re çêtir bû ji Qesîm. Belê. Xelkê Qesîm pişkî zirz in, cira wan nexweş e, divê hayê te gelkî ji wan re hebe. Bi rastî ez hatim piştî min xelkê Qesîm dîtin. Nexweşê yekemîn ê ku min wîna dît min pişkî hesab jê kir. Hat cem min wî dît. Kuro kuro ev yekî weke me ye. Te nas kir yê di da wilo, ê siya wilo heta dem gerî ez hatim bajarê Bedayê. Belê. Li Bedayê Destpêka min bi naskirina alemê bi malbata vê cemaeta Henkê re bû. Bavê we rehma Xwedê lê bi, Xwedî bi rehma xwe şa bike. Ez dawet kirim bên ez meclîsê wîna rûnim. Wê çaxê qehwa wîna her pişt esreyê qehwe te hate vexwarin cem wî li malê. Fe ji vî lawikê xwe re gotî tê bi here du doktor bera vê qehwê li cem me vexwe. Ez hatim qehwe li cema vexwar û pêr pêre min milet nas kir bê çi qeysî ciwanîk vî miletî heye, çi qeysî esaletek vî miletî heye. Belê. Yanî her bi her yanî tu nekevin nav de tu wî xweşik nas nake. Ez war dibêjim carê ez vir Siûdî Erebistanê 11 sala ez Siûdiyê derniketim. Ez hîç bi xerîbiyê nehesiyam. Tûl fetra min el bedae bû. Taban li vê dikê em di hemû beşê emeliyatê cîraha ameyê dişuxilin, cîraha amê û cîrahet el menazîr em kar dikin. Em xizmetê hemû emra dikin ji xeynî emrê zaroka pediatric surgery ewana di misteşfa pediatric surgery li vê dikê heye. Ji xwe vê dikê beşê onkolojî jî em waçînin qismê misteşfa onkolojiyê heye. Yani wekî di cîraha amê û menazîr haletê barid û haletê teware Em tevî li Siûdî Erebistanê bi kar tînin. Li vê dekê li cem me em em International Patient Safety Goals bi kar tînin ya Patient Identification ji xwe astê siya ji International Patient Safety Goals ya tu hûn nexweş baş nas bike emeliyayê çi ye li kî ji aliyê laşê wî naye Em vê prosesa hemkar tîn bi sign in, time out, sign out. Avaya triple proses ji bo hemû nexweş em kar tînin li misteşfa xwe.